Bîner guhdar şopîner Dengê Emerîka dem baş ez Zana Umer ji kampa Holê di bernamak taybet de bi we re me. Mêvanê bernama me yî taybet birêz Elî Hesen endamê Rêveberiya Giştî ya Asayişê, Rûken Cemal berdevka Yekîneyên Parastina Jin spas ji bo beşdariya te û Kanî Ehmed yek ji fermandarên Hêzên Sûriyaya Demokratîk spas ji bo beşdariya te di bernama taybet de. Birêz Rûken ez dixwazim ji cem te dest pê bikim û bi taybetî beriya ku em behsa DAIŞ'ê û kampa Holê wekî din bikin, heta niha çi rewşa jinên Êzîdî yên reviyayî di nava kampa Holê de ye? Gelo hêvîn hên hene ku di nava kampê de hîn jinên Êzîdî, zarokên Êzîdî yên hatibûn revandin ser destê DAIŞ'ê ji 2014 de li vê de veşartîne? Belê wekî we jî got di sala 2014 de di meha tebaxê de qirkirinekî mezin li ser gelê me yê Êzîdî pêk hat û li kêlek wê qirkirinekî jinan bû anku femînîsîd jê re dibêjin. Bi rastî jî di şexsê jinan de çanda civakekê rastiya civakekê dihate qirkirin. Û hûn dizanin di wê salê de bi hezaran jinên Êzîdî yanî bi awayekî xedar rastî êrîşekî ji nişkê ve ê çeteyên DAIŞ'ê hatin, bê parastin hatin hiştin û di encama vê êrîşê de bi hezaran jinên Êzîdî li gel gelek jinên ku hatin qetilkirin bi hezaran jinên Êzîdî hatin revandin û bi salên pey wê re jî masîrê jinên Êzîdî ku me bi xwe jî şopand di gelekî pêngavên ku di Rojavayê Kurdistanê de di Bakur Rojhilatê Sûriyê de Ku em beşdar bûn gelek jinên ku hatin xilaskirin jî bi rastî ew jin rastî tedehî, zilm û destdirêjiyekî pir mezin hatin, pir hovane hatin. Bi sedan, bi hezaran wana di bazaran de mîna madeyekî ê adî, mîna silheyekî di bazaran de hate firotin. Li ser eniyên wan, li ser cil û bergên wan sehrê wan hate nivîsandin. Dîsa destê wan zîncîrkirî hûn dizanin Bi awayekî yanî pir xirab di sûkan de hatin firotin û û ev jinanan bi encama vê hovîtiya mezin hema bêje li seranserî Sûriyê heta belkî dervayî Sûriyê jî heta bi Iraqê jî hatin firotin û em dizanin piştî pêngavên ku herî dawî li Dêrazorê bi encam bû ango DAIŞ bi awayekî belê li Dêrazorê li Baxozê di sala 2019 de bi awayekî cografîk êdî DAIŞ xilas bû. Êdî hûn dizanin gelek jinên Êzidî di wê pêngavê de jî hatin rizgarkirin, hatin xilaskirin. Lê niha dema em îro jî mêze dikin, di encama ku em îro vê operasyona di kampa Holê de wekî qonaxa sêyemîn ji operasyona mirovî û ewlehiyê bi nav dikin, di pêngavên ê yekemîn û duyemîn yê vê hemlê de jî hinek jinên Êzidî hatin rizgarkirin û di vê qonaxa sêyemîn de jî bi rastî yek ji hêviya me sereke ew e ku bi rastî di vir de jî em karibin xwe bigihînin jinên Êzidî û di vê derbarê de gelek lêpirsîn û lêgerînên me jî. Li gor texmîna we hejmar hejmara jinên Êzidî yên ku li gor agahiyan hene li hundirê kampê de? Yanî her çendî agahiyekî zelal nebe jî lê di gelekî feyzên beşên di nava kampê de Car bi car agahî tên. Car car bi agahî tên ku hejmarekî baş heye di nava kampê de. Lê mixabin ku nayên ew bi xwe. Xwe radest nakin. Zanin emrekî pir biçûk de hatin revanê. Yanî zarok bûn hatin revanê. Ji xwe pirs ev çima xwe radest nakin? Hejmara wan î herî zêde biçûk bûn. Di temenekî pir biçûk de hatin revandin. Û hûn dizanin ev hema bêje deh sal êdî li pey xwe hiştin bi fikrekî pir tund, pir radîkal û bin navê dîn, mixabin bin navê dînê îslamiyetê ev hate kirin û yek jî ev beş ku êdî di warê mejî de, di warê ol û bawerî de mejîşuştinekî çêbû, ev rastiyek e. Lê li kêleka wê hûn zanin yanî dema em vê jî dinirxînin ji ber ku gelekî ev hucre ango ev kesên ku hatin girtin jî ku em ji wan dipirsin yan carna wek çavkaniyên ku em bi dest dixin jî vê diyar dikin gelek jin ji ber ku êdî xwedî zarok in, gelek jin ji ber metirsiya ku nakokiyên di navbera bawerî dînên îşte îslamî û êzidî de heyî wekî ku dibe gelo xwe radest bikin yê zarokên wan ji destê wan wergirtin ya jî wê gelo nikaribin zarokê xwe bi xwe re bibin Şengalê vegerînin û gelek ji wan jî bi rastî ji êdî ji dînê êzidiyatî tam ew bûne. Ê di vê manê de ew metirsî jî, ew hestê dayiktî jî û ew hestê têkiliya bi zarok re jî, ev hemû dema mirov tîne gel hev do, Dibe pirsgirêkê ku xwe radest nekin. Bêguman dibe pirsgirêkekî xwe radest nekirinê re. Em Siyat el-Emîd da'nî es'elek yanî. Birêz Elî Hesen ji we ez bipirsim, wek ku hûn herdem dibêjin li hundirê kampa Holê tevgereke şaneyên DAIŞ'ê heye. Pirs ev e, tevî ewqas parastin, DAIŞ di nava kampa Holê de çawa aktîv dibe? Taban. من خلال حملة الإنسانية والأمن بمرحلتها الثالثة أعلنا أيضا بالمراحل Beriya operasyonên ewlekarî me lêkolîn kir. Çawa şaneyên DAIŞ'ê di nava kampa Holê de çalak in. Got kesên dijberî ramanên wan ên tundrew îşkence dikin û destdirêjiyê li wan dikin. Di sala borî de hejmara kuştiyên sivîl ango kesên dijî ramanên şaneyên DAIŞ'ê bûn 46 qurbaniyên sivîl bûn. Di nava wan de zêdetirî 14 jin hebûn. Ev hemû êrîş ji aliyê şaneyên DAIŞ'ê têne kirin. Ji bilî perwerdekirina zarokan li ser ramanên radîkal. Em li ser vê xalê rawestin, pirsa perwerdekirina zarokan li ser îdeolojiya tundrew ya DAIŞ'ê ji aliyê dayikên wan ve gelo ev heya kijan radeyê rast e? لا هي ليست حالة خاصة انما هي ظاهرة عامة. Ev ne rewşeke taybet e, diyardeyeke giştî ye di nava kampê de. Ev diyardeya perwerdekirina li ser baweriyên tund yê DAIŞ'ê ye. Di operasyona ewlekariyê de me kêr û şûr yên zarokan dîtin. Zarok fêrî bikaranîna çeka dibin. Li ser vê bingehê dema ku endamên me nêzîkî wan dibin rastî êrîşan tên. Di vê operasyonê de me dît ku tundiya zarokan li dijî rojnamevanan û li dijî hêzên me zêde bûye di nava kampê de. Bi rastî ev diyardeyeke geleke metirsîdar e. Birêz Kanî Ehmed ez dixwazim vê bipirsim derdora kampê yanî wek erkê Hêzê Sûriya Demokratîk DAIŞ'ê çawa dikare girêdana xwe wek rêxistin ji dervayî û hundirê kampê de ava bike? Li gor agahiya tu çi kar ji me re bêjî bi zelal bike? Girêdana kampa Holê tê çi wateyê ji bo rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst? Spas. Berê jî me pir caran anî ziman ser vê meseleyê. Kampa DAIŞ DAIŞ li kampê de sê çar hedefê xwe çêdike. Yek ji wana zarokên bi emir çûk perwerde bike bi navê Eşbal Xelîfê û dema ku pê mezin bûn gihîştin ku bikarin sîlah rakin ji wana ji kampê bide revandin û bike endamê DAIŞ. Ev yek. Di du ew aîleyê ku muteterif in girêdayî DAIŞ in bi fikrî bi eydojî girêdayî DAIŞ in ewna jî di nava kampê de bihêlê bibin bibin bingehê ku zarokên DAIŞ perwerde bikin. Yek ji ev e. Ya siyan jî di nava kampê de grûpê çete, grûpê DAIŞ bi bi silahlî çê bikin û munazeman tehdîd bikin, munazemê însanî tehdîd bikin, însana tehdîd bikin, ê ku ser fikra DAIŞ nameşin wana bikujin, wana tazî bikin û eger mecal bibînin li ser quwetê asayîş yan jî quwetê qesedê ji te hicûm bikin û yanî hevalan şehîd bixin bi vî şiklî hereket dikin. Eva pêwendiya xwe derve de jî eleqetê wan derve de jî heye. Piranî piranî heta niha derdora kampa Holê wekû hicûm hem di alê Dêrezorê yanî badê Dêrezorê de hereket pir caran tê çêkirin û pir caran dixwazin di wir de hicûm bikin. Dervê wê jî derdora kampa Holê wek hûn zanin par me di mexzenê merkeza DAIŞ me girt. Wê çaxê bi hezaran sîleh me jê derxist bi navê Qêrewan. Me sê seyarê hazirî hazir ku xwe biteqînin me ewna girtin û emîrê DAIŞ me wê çaxê navê El Reşîd me me girt ve kuşt û însanên ku DAIŞ ji alî Cerablusê hatibûn ji bo ku hicûmê ser kampê bikin ji bo wê hatibûn. Yanî temîna sîleh û û hemû çekên alavên eskerî ji alî Serê Kanê û Cerablus û Girê Spî tê Beşek ji wan jî alî Badiya Dêrezorê tên. Eva jî me bi îspat dît, her kesî jî me bi ragihandinê para vekir, her kesî jî dît. Ji bo wê jî vê dema dawî jî ana jî tehdîd tehdîd li ser kampê heye. Ev tehdîd bi çi awayî ye? Beşek wê hicûmî ser nuqteyê quwetê Qesedê bikin ê derdorê, beşek jî bi seyarê mifexex, bi seyarê hazir mifexex bixwazin deriyê asayîşê, qapiyê asayîşê, deriyê asayîşê di sê can de biteqînin û vî şiklî belbelakê çêkin ew însanên dehşî ne. Ku Yani pîlanek ez dixwazim diriya dengê Amerîka re ya ji me re hinekî zelal bike. Pîlanekî DAIŞ'ê hebû ji bo pêkayîna êrîşekê. Ev operasyonê ku niha tê lidarxistin rê li ber pîlanekê mezin ya DAIŞ'ê. Tabî hem hem li hindik hem li derve. Li derve de xwestin hicûmî hinek nuqteyê eskerî bikin, hinek nuqteyê eskerî bikin û li ser wê esasî însanê muhim bidin revandin. Dervê wê jî dixwestin seyarê mufexex bînin derê derê asayîşê de bitexînin ji bo ku derî vebe ev mileta ev mileta bi xwe hemû kes birevê di nava wan de jî însanê muhim ê DAIŞ bidin revandin. Di encamê operasyonê de ti belge yan ti çekên ku hatin dîtin vê vê agahiyê we tekez dikin? Berî vê, berî, berî hema rojek du roj berî operasyonê yek sebebê wê jî, yek sebeba operasyonê jî işte dizanim me operasyonek hindir kampê kir, me emîrek wan kuşt bi navê Abu Ubeyde. Ew însanî bername çêkiribû, yanî mesûlê ev çalakî bû. Çalakiya ku di nava mixeyem de serhildan bibe, di nava mixeyem de çalakî çêbin û ji derve de jî hicûm were. Mesûlê wê bû, hat kuştin, ji bo wê hinek tecîl bû. Feqet cihê wê însanekî din hazir hazir kirin û xwestin berdewam bikin. Ev jî ev ji tê vê manê yanî amadekariyên wan heta cihekî heta astekî hatibûn. Ji bo wê nava kampê de me hem sileh girtin, hem fişek girtin, hem heyzamê nasif girtin, hem me bombê destan, qumbelê destan me girt, hem me mayîn girtin, mayînê Hazir in, cahaz in yanî. Mayînê ku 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 dikarin bîneyata bînexwarê me ew jî girtin û û kêleka wê jî kêleka wê jî me nefeq girtin. Ê ku bin erdê de xwe hazir ku tiştan dixine binî ew jî me girtin. Eva hemî di nava kampê de. Derveyê kampê jî me sîleh sîleh û û lixom û bombê hazir ê ku ji pêşa serê qesedê pêşa pêşa nava rêya de deynin me ew jî girtin. Me dît ku Xeteriyek li ser kampê heye, pîlanek heye. Îşte ev operasyona jî piştî kuştina Abu Ebêd, Abu Ubeyde me qirara vê girt. Tenê ne me qirar girt, hemû hêzên ku pêwendar in bi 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 kampa Holê û Tehaluf Duwelî û Munezaman jî her kesî pêşniyar kir ku em vê qirare bigirin û operasyon dest pê bikin. Me 27 mehê ji bo wê operasyon dest pê kir. تعرضت في الفترة الأخيرة خلال الهجمات Di demên dawî de gelek rêbendên kontrolê yên dergehên bajaran rastî êrîşên balafirên bê pîlot hatin. Gelo têkiliya tevgera şaneyên DAIŞ'ê bi van êrîşên Tirkiyê heye? Bi gotinek din, êrîşên Tirkiyê bandoreke çawa li ser şerê we li dijî DAIŞ'ê dike? Bi taybetî di hundirê bajaran de wek ku em hemû dizanin girtîgeh jî hene. التركية على جهودكم في محاربة داعش داخل المدن بالتحديد يعني كنا نعمل هناك سجون وهناك أيضا المخيمات. طبعا للتوضيح ان داعش ينتظر لحظة هجوم. Ez dixwazim vê yekê zelal bikim. Bêguman DAIŞ'ê xwe li benda vekişandina hêzên koalîsyonê ji Sûriyê û xwe li benda êrîşeke berfireh ya Tirkiyê re girtiye. Wê demê DAIŞ'ê bi awakî berfirehtir dê êrîş bike. Di êrîşên dewleta Tirk de çi bi balafirên bê mirov û çi bi balafirên cengê gelek xalên hêzên me hatin armancgirtin. استهداف عدد من النقاط الحيوية لقوى الأمن الداخلي منها. Li gor agahiyên ku hêzên ewlekariya hundirîn dibêje, DAIŞ'ê bi xwedî stratejiyekê ya bendewariyê ku bende êrîşeke Tirkiyeyê berfireh a din fekşandina hêzê koalîsyonekî. Gelo wê çi xeterî yanî wek nimûne niha kampa Holê Heger êrîşeke Tirkiyê berfireh çêbû û hêzên koalîsyonê heger hat û pêk hat ji wir vekişand, wê çarenûsak wek nimûne Kampa Holê çi be? Ev Kampa Holê berê jî wa bû. Sala sala rabirdû jî dewleta Tirkiyê hêzê parastina Kampa Holê topbaran kir. Nêzîkî heşt neh hevalên me şehîd ketin. Ê ku kampa welê diparêzin. Wê çaxê dema ku roja ku lê xistin wê şevê nava kampa welê de hereketê DAIŞ çêbû û xwastin birevin û di sê grûp ji wana revîn jî. Beşek ji wana Eşbal Xelîfê revîn, beşek ji wana jî beşê Iraqî emîrê wan hebû ew jî revîn. Me wana wê çaxê girtin. Û eva tehaluf tehaluf zanê. Û hemî munezemeyê ku li vê dekê ew jî dizanin. Ji bo wê dema ku li bakurê bakur rojhilat Sûriyê bombebaran dibe, topbaran dibe, kampa Holê wê rojê her kes hereket dike. Ji bo wê jî kampa Holê eger. Rastî jî bi awayek cidî topbaranek çêbê kampa Holê de yek namînê. Wê her kes derkeve birevê. Ev jî tê wê manê ku dibê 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 qumbela ku dibêjin qumbela biteqê ji te wê çaxê wê biteqê. Ev ne dia ye. Bi rastî wa ye û vaya em em ji bo te halê jî dibêjin dema ku kampa Holê biteqê wê çaxê wê her kes zirar bibînê. Êrîşên Tirkiyeyê çawa bandorê ser xebatê we li şerê dijî DAIŞ'ê dike? Çi bandor dike? Dema ku êrişî dewleta Tirkiyeyê çêdibin em nikarin hereket bikin. Hêzê me yê leşkerî nikarin hereket bikin. Çima? Dema hereket çêdibe topbaran dibe, teyare lê dixin. Ji bo wê jî hereketê DAIŞ pir zêde çêdibe. Ew jî dizanin, ew jî dizanin dema ku keşf hebe, teyare lê bixe, topbaran hebe, êrişê Tirkiyê hebin, wê demê de hereket dikin. Vayê zanin. Ji bo wê jî Hereketê DAIŞ me jî nas kiriye. Hereketê DAIŞ dema topbaran dibe hereketê DAIŞ pir zêde çêdibe û wê çaxê de jî derbe li quwetê me dixin. We ev mesela na yanî bi hevkarê xwe yê koalîsyona netewî re hêzên Amerîkî û parve nakin. Ew dibêjin çi bes çi. Me pir cara parve kiriye. Me pir cara gotiye hicûmên DAIŞ hicûmên ku li ser me dibin ê Tirkan keşfê ser me heye ev dêlinê ku DAIŞ pêş bikeve. Eva me ji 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 Amerîka re jî gotiye, me ji Fransiya re gotiye, me her kesî re gotiye. Her kes ji vê zanê. Û û vaya ne tiştekî ku em em veşêrin jî. Ji ber ku em her roj nav dan, em dibînin çawa ye. Ji bo wê jî eger em dixwazin di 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 Sûriyê de bi rastî jî dijî DAIŞ em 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 têkoşînekê pêş bixin, gerek e koalisyon bi giştî mesûliyetiya vê rake. Li ser bakur rojhilatê Sûriyê hicûmên Tirkan bisekinî. Eger bisekinî wê çaxê wê tewdewa me, terkîza me hemî li ser şerê şerê DAIŞ bê. Heval Rûken ez berdevka Yekîneyên Parastina Jin YPJ Rûken Cemal ez dixwazim vê bipirsim. Yanî ez vegerim ser mijara jinên Êzîdî ku her car ez dixwazim vegerim girîngiyekê taybet baldariyekê bidim ser vî mijarî. Gelek caran di dema dawî de hat ragihandin ku ciwan û jinên Êzîdî ji Idlibê tên rizgarkirin, digihêjin herêma Cezîrê li bakurê Sûriyê. Yanî ji deverên jêr kontrola Tirkiyê de tên rizgarkirin, tên deverên Hesedê. Hûn çawa wan rizgar dikin û jin û zarokên Êzîdî yên DAIŞ'ê çawa gihîştin Idlibê? Belê. Yanî di destpêka nirxandinê xwe de jî min got. Bi rastî di salên destpêkê de dema jinên Êzidî wekî êsîr di destê çeteyên DAIŞ'ê de bûn, ji bo hemû bajarên Sûriyê, dîsa ji bo dervayê Sûriyê jî hatin firotin û ji xwe wek wê jî got herî dawî ji Îdlibê li ser bingehê agahiyên îstixbaratî ê ku gihan destê me, Bi rê me yên taybet ên Yekîneyên Parastina Jin bêguman û Hêzên Sûriyê Demokratîk Qesedê ve ev jinên ê ku Êzidî li Îdlibê bûn bi şeklekî me gihande herêma xwe bi şeklekî ewle. Ev ya rastî tu tu ji me bipirsî ku wê demê jî ew jina ciwan a ku hatibû xilaskirin jî digot ne tenê rewşa jinên Êzidî rewşa hemû jinan li van herêmên ku îro dagirkirî ne çi di bin dagirkeriya dewleta Tirk de be çi di bin çi di bin dagirkeriya Hêzên cuda ê çete ku bi navên cuda jî hene ji Idlib bigire heta bi Ezazê heta bi Efrîn heta bi Serê Kaniyê jin heman masîrî jiyan dikin. Ev car din nîşaneya vî ye yanî îro ev xeteriya ku ber bi çav e niha ev kampa ku li pişt me ye wekî xeteriyekî ye û em her kes pê bi nav dikin. Ya rastî ev çend rojên rêveçûna operasyonê de jî em vî Baş dibînin, bi berbiçav dibînin, zarokên xwe mixabin li ser fikrekî pir qirker mezin dikin û ev careke din di serî de ji bo gelê herêmê, ji bo jinan, ji bo hemû cîhanê xeteriyek e û kîjan kêliyê yê bi rastî biteqê ne diyar e yanî. Ev nîşaneyê vî ye yanî heger careke din zindîkirinekî DAIŞ'ê çêbibe mîna jinên Êzîdî wê jinên herêmê rastî heman êşê, heman mesatê, heman qirkirinê were yanî û ji bo vê jî bêguman hemû hewldan, hemû Xebatên ku em dimeşînin, bi taybetî beşên me yên îstixbaratî ê girêdayî YPJ'ê ku heyî li ser ku çawa xwe bigihînin van jinên Êzidî çi di herêmên dagirkirî de bin, herêmên bin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên cuda ê di Sûrî de heyî û çi jî ku di kampa Holê de jî bê. Bi rastî jî hemû lêgerîn, hewldan û bangawazî ew e ku ev jin bi şeklekî bi rengekî herî li ser bingehê malûmatêk piçûk jî bê xwe bigihînin me ku em jî karibin bi rê û rêbazên xwe Em wan jinan xilas bikin, em wan bigihînin malbatên wan, bigihînin herêmên bi rastî deha bi ewle di nava civakê de, di nava. Kar û barên ê jiyana me yê ku li vê derê di nav herêmê Rêveberiya Xweser de hatiye avakirin kar bin bi awayekî bi ewle hem jiyan bikin hem jî kar û xebat bidin meşandin. سيادة العميد علي حسن دعني أنتقل إليك أيضا مرة أخرى. Birêz Elî Hesen ez careke din vegerim cem te. Êrîşên Tirkiyê bandoreke li hundirê bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike û kampa Holê jî heye. Li hundirê bajaran bi hezaran endamên DAIŞ'ê di girtîgehan de ne. Navendên jinûperwerdekirina zarokan jî heye. Û ev hemû berpirsyariya hêzên ewlekariya hundirî ne. Hûn herdem dibêjin êrîşên Tirkiyeyê bandoreke neyînî li ser şerê we li dijî DAIŞ'ê dike. بشكل سلبي على مكافحتهم وضبط الامن كيف يؤثر ذلك؟ طبعا مثل ما تفضلت هناك هجمات متكررة. Bêguman, êrîşên dewleta Tirk yên berdewam li ser herêmên Rêveberiya Xweser ku binesaziya deverê û hêzên ewlekariya hundirîn armanc dike, wek Akademiya Dijî Madeyên Hişbir ku rastî êrîşekê hat û navendên din yên hêzên ewlekariya hundirîn, Ji bilî rêbendên kontrolê yên bajarên Qamişlo, Amûdê, Kobanê yên ku hatin armancgirtin. حواجز مدينة كوباني بالإضافة إلى عدة استهدافات استهدفت محيط سجن علاية الذي يحوي الآلاف من عناصر داعش. Her wiha armancgirtina derdora girtîgeha Elaya ku bi hezaran DAIŞ'î tê de girtî ne, ev hemû destnîşan dike ku hewldanên dewleta Tirk yên ji bo têkbirina ewlehiyê di nava herêmên me de hene û ev daxwaza Tirkiyê ye. Her wiha ev êrîş zêde dibin. Tevgera şaneyên DAIŞ'ê yên razayî jî zêde dibin. Gelo em ê çawa şerê van şaneyan bikin di jêr êrîşên Tirkiyê de? Ku lîderên Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Hêzên Sûriya Demokratîk armanc dike. Beriya destpêkirina qonaxa sêyem ya Operasyona Holê, yek ji rêvebirên ewlekariya Kampa Holê ji aliyê dronekê Tirkiyê ve hate şehîdkirin. Di nava vê rewşê de tenê DAIŞ'ê sûd werdigire. Qaçaxçiyan yanî gelek revandin ji kampa Holê çêdibe û bi ber kuv diçin û torên aborî yanî yên yên ku aboriya DAIŞ'ê ku temwîla hundirê kampa Holê dikin. Li gorî agahiyê wan dikarin ji re çi bidin. Yanî ev ê direvin berê xwe didin ku piranî. Demek ev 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 mewdû tê nîqaşkirin, her kes wê nîqaş dike çawa çêdibe. Em me ji bo wê beşê me ewlekarî li ser vê lêkolîn kirin. Me dît ku ê ku vê tiştî tensîq dike, çê dike, hazir dike bi tensîqê bi hindir kampa DAIŞ re emîrê wan li li serê kanê. Dema ku muherib muherib dixwaze însana birevînê jî ew ê ku peran jî dide yanî wek pere dide bi hezaran dolar dide ew jî li li Cerablusê. Ev însanê ku dema direvin ji kampê dixwazin direvin taybet jî beşê ku girêdayî DAIŞ in yan emîr in yan însanê ew in yan jî eşbal xelîfê ne yan jî jinê dehşî ê ecnebî ne ew berî xwe dîrek yan didin serê kanê yan diçin Girê Spî yan diçin Cerablus. Dervê wê naçin cihekî dinê. Ev jî 100% bûye ku pêwendiyê ku çê dibin navbera kampa Holê û û Miherib û ew ê DAIŞ'ê girêdayî Tirkiye. Û vayê ji bin denetima bin seytara mîtî Tirkiyê de dimeşê û va her kes jî zanê tehalif jî zanê. Dizanin yan her kes zanê vayê. Û vaya dehan belge dehan care ji me hem dengê wan ê wekû deng da çawa diaxivin bîne kê derê ew jî heye û him jî ew însanê ku diaxivê telefonê me telefon hevala girtiye bêlibê ku ji kedekê diaxivê. Wê çaxê eva îspat bûye, her kes ji vê zanê ku ê ku pêwendî û eleqe çêdike û însanan direvînê ewna hemîşke diçin serê serê kanî. Tevî eva bernameceke vê dema dawî qirarekî DAIŞ derketibû li kampa Holê ji emrê 16 salî 17, 18 heta 20 salî yê ku bixwaze bibe endamê DAIŞ dikane bibe endamê DAIŞ li vir hinek perwerde dikin û di pişt re jî Bi rêya muheribînan dixwazin birevînin. Meblexêk pir zêde didin. Hinek însan hene 15,000, 20,000, 10,000 dolar didin ji bo însanek bidin revandin. Dihat ser wê temen yanî gelek rapor dibêjin ku nifşê nû yê DAIŞ'ê di kampa Holê de tê hazirkirin û perwerdekirin. Yanî eger zarokekî temenê wî 14 sal bû, 13 sal bû, 12 sal bû. Ji Bagozê derket niha temenî wî 18 sal e. Niha bûyîş yanî li gorî agahiyên we evana bêtirî xwe terk yanî DAIŞ'ê terkîzê ser revandina kê dike yanî yanî hinek rapor dibêjin terkîzê ser zarokan dikin û berê wan yanî ev çekdarên DAIŞ'ê yan terorîstên DAIŞ'ê yê nû bin nifşê nû bin yanî. Bi rastî jî kampa Holê dixwazin bikin bingehê nû da vejîna DAIŞ. Dixwazin wisa bikin. Yek ji wana işte bi navê Eşbal Xelîfê. Zarokê bi Eşbal Xelîfê heta ana nêzîkî sê çar grûpê wan me girtine. Ev grûpana zarok bin dema hatin vê dekê niha hinek mezin bûne emrê wan navbera 16 17 heta 20 salî ye. Evna ku da direvin? Evna direvin du ciyan. Yan direvin badiya Dêrezorê nava grûpên çete DAIŞ yan jî berê xwe din serê Kanê û Cerablus û Girê Spî diçe nava beşên dagirkirî girêdayî Mîte Tirk. Va her du beşan de diçin. Ev jî tê wê manê ku di vir de di kampê de zarok perwerde dibin. Taybetî jî taybetî jî her kes gerek vê bizanibê beşê mihaciratan ji bo nûbûna DAIŞ 100% dişixulin. Gora min, gora gora min beşê DAIŞ ji bo nûbûna DAIŞ, ji bo nûbûna DAIŞ zarokên DAIŞ perwerde bike ji beşê Iraqî û Sûrî hî xiratir e. Ew eydolojî însanan perwerde dikin. Mebesta te beşê biyaniyan, hêzê biyaniyan yên ku ji 56 welatan e, ew herî xeter ne. Herî xeter. Zaroktî de heta mezin dibin, ev însanan li ser bingehê ku ku dijî însanetî şer bikin, însanetî hemî tune bikin, tenê ewna rast in, tenê ewna baş in, tenê ewna xeta Xwedê dane. Wekî din hemî kafir in, li ser wê perwerde dibin. Ji bo wê jî kê dibînin wekî kafir dibînin, kê dibînin wekî mulhid dibînin, kê dibînin gereke şerjê bikin. Zarokê wilo ne û xasa mezin in, di lêrê dest xwe ve dikin, her kes şerjê dikin. Ev di beşê beyanê de pir xeter e. Ji bo wê jî me pir caran di koalisyonê yê Tehaluf de jî me gotiye, beşê herî xeter ji bo nava kampa Holê bingehê DAIŞ hazir dike ew beşê muhaciran e. Ez bêm ser vê bijarê bi taybetî yanî niha di hundirê operasyonê de siyaseta Emî daxil hemle kanat hunake mecmûa min el esliha. Di operasyonên wenî ewlekariyê de gelek çek û mayîn tên dîtin. Pirsek rasterast heye ku ev çek çawa derbasî kampê dibin? طبعا نعم عثرت قواتنا على مجموعة من الأسلحة والأحزمة الناسفة والقنابل اليدوية والألغام. Belê, hêzên me komek çek, kemberên teqemenî, bombeyên destan û mayîn dîtin. Ev çek hemû di dema êrîşên dewleta Tirk de derbasî hundirê kampê dibin. Ev yek jî pêk tê dema ku hêzên ewlekariyê û yên leşkerî mijûlî êrîşên Tirkiyê dibin. Çek bi rêka tangêrên avê derbasî kampê dibin. Veşartgehên taybet di hundirê tangêran de çêdikin. Wek tê zanîn av li Hesekê hatiye birîn û hol jî nêzîkî Hesekê ye. Av bi tangêran digihêje holê û digihêje kampê. Ew kûzekên veşartî di hundirê van tangêran de çêdikin û çekan derbasî kampê dikin. Di encama agahiyên ku me bi dest xistine, Şaneyên DAIŞ'ê amadekariya êrîşeke mîna êrîşa li ser girtîgeha Sînaa dikin. Ew ji rewşa ewlekarî ya di encama êrîşên dewleta Tirk de û êrîşên ku li ser herêmên me pêk hatine sûd werdigirin. Bi giştî ev hemû sedem in ku şaneyên DAIŞ'ê ji hundir ve û bi hevrêziya êrîşekê ji derve re amadekariya êrîşan bikin û di nava kampê de tevlîhevliyeke mezin çêbikin. هذه الخلايا النائمة للهجوم من الداخل بالتنسيق مع هجوم من الخارج لإحداث فوضى عارمة ضمن المخيم. Ev gelek vê pirsê dikir yanî di hundirê encamên operasyonê û berdewam hêzên ewlekariya hundirîn, hêzên Sûriyeya Demokratîk veya dibêjin çek yani dibînin hundirê kampê de mayîna dibînin, bomba dibînin. Çawa ev çek û mayîn û bombe derbasî kampa Holê dibin? Ev qas hêz nûvedariya kampa Holê dike. Belê. Yanî hevalê me jî anî ziman, heval Elî jî hinek parve kir. Bi rastî jî li ser herêma me tehdîd û xeterî pir alî ne. Yanî em dikarin bêjin êdî herêma me ya Bakur Rojhilatê Sûrî li gel xeterî û êrîşên cidî û bênaver yên dewleta Tirk a dagirker ji aliyê xwe yê dinê ve. Hûn zanin li Dêra Zor herî dawî çi qewimî? Ez barim raya giştî hemû baş şopand. Hewldanekî mezin ê fitneyê di navbera gelan de derxistin, bi taybetî jî di navbera gelê Kurd û Ereb de derxistin. Û viya jî bi navê îşte nizam artêşa eşîran wek sankî eşîrên Dêrazor wekî ku gelê Ereb. Mebestê te bûyerên ku Dêra Zorê qewimî. Piştî girtina fermandarê berê yê Meclisa Dêra Zorê Ehmed Xibêl Ebû Xewla. Ew bûyerên ku çêbûn hûn dizanin yanî hema bêje li ser bingehekî acîl û ku xetereyekî planekî nû çawa ku ji bo wê kampa Holê taybetî plan hene û ji bo Berterefkirin ango valaderxistina vê planê îro em di nava operasyonekî de ne. Li Dêra Zorê jî heman bi vî rengî bi navê operasyona ê xurtkirina ewlehiyê hûn zanin yanî li wê derê pêngavekî hate destpêkirin ev plana mezin vala hate derxistin. Li gel wê me got êrîşên dewleta Tirk a dagirker li gel wê çeteyên girêdayî cîhazên emnî yên rejîma Sûrî ku beşek ji wan dibêjin girêdayî Îranê ne jî ango pir alî êrîşên ku li ser me heyî di pir alî de mijûlbûna Hêzên parastinê, hêzên ewlehiyê ji bo parastina gelê herêmê ev bi xwe re lewazî di parastina kampa Holê de jî tîne û wekî sûdwergirtina ji vê valatiya ku heye ango lewaziya ku heye ji ber mijûlbûna ku esas cihên ku pêwîst in acîl were kirin ev bi xwe re lewazî tîne û gelek kes mixabin û dibe ku di nava ê ku di nav yekser bi munazama re ê ku yekser wekî karmend bin ê ku bi hêzên ewlehî re kar dikin. Yanî dibe ku bi rastî di van kêliyên wisa de însanên xirab viya jî sûd werdigirin û bi vî rengî ev tehrîban çi xistina sîlaha di hundirê kampê de çi tehrîbkirina eşbalên xîlafe be yanî. Hinek rapor dibêjin ku hinek karmendên ku bi rêxistinên mirovî kar dikin gelek caran wî karî dikin. Îdiayên bi vî rengî jî hene. Îdiayên bi vî rengî jî hene û lêpirsîna vê tê kirin. Gelekî. Ev îdiayana heta kîjan radeyê rast in? Bi van munezameyên ê têkildar re Rêveberî Kampê Holê gelek caran pêwîstî hebe Rêveberî ê Hêzê Ewlekariya Hundirîn wek Asayîş, Qesede, rûnişkandin çêdibe, danûstandina vî çêdibe. Her çendî ew wekî giştî nagirin dest wekî nêzikatiyekî şexsî yanî ango hinek şexs dikin ne ku wek munezame dike ne ku wekî saziyekî ku heyî dike. Lê mixabin tê kirin û û ev di encam de mixabin çek derbas dibin, di encam de mixabin hazirtiyekî tê kirin. Yanî hûn zanin di vê operasyona ku va çend roj e dewam dike mayîn hatin dîtin, mayînên hazirkirî yanî girêdayê û ji bo teqînê. Ev tê wateya çi? Tê wateya ku hazirtiyekî nû ji bo êrîşê li ser gelê herêmê heye. Mixabin. Dixwazim pirsa dawî Kanî Ehmed yek ji fermandarên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk. Ji bo rêgirtina li ber ku ev wek hêz yanî rêveberiya xweser, hêzên ewlekariya hundirîn, HSD, hêzên ku dibêjin kampa holê mayîneke ber teqînê ye. Ji koalîsyonê, ji hevkarên we di şerê dijî DAIŞ'ê de çi tê xwestin ji civaka navneteweyî ku ewlekariya kampa holê asêtir bibe, êdî çek nema derbas bin, êdî di bin kontrolê de. Ez dixwazim vê vê temam bikim. Hevalan got çawa çek derbasî hundir dibin. Belê ya heger Tabii eva ji hinekî bêtir zelal. Eva ji bo me eva ji bo me sualeke bo her kesî sualeke. Ez dixwazim vir aşkere bêjim. Em derdora kampa Holê û di nava kampa Holê de jî asayîş û quwetê qesedê em îhtîmalê didine ser însan tenê. Wekû teknîk wekû teknîkê ku Sîlahan keşif bike, TNT keşif bike, her tiştî keşif bike dest me de tinê. Û vaya me bi pir caran bi munazeman û bi tehalif duwelî û bi bi dewletên dewletên ku teknîk cem wan heye me pir caran vaya nîqaş kiriye ji bo ku teknîk bidin me. Ev teknîka alîkariya însan bike ku em bikaribin sîlah û tiştê ku têne nava kampê em keşif bikin. Ji bo wê hetana kes alîkarî me nekirî. Ji bo wê tenê em îhtîmalê ser didin ser însan yanî hevalek Hevalê ku asayîşê teftîşê seyare dike ew jî heta hedekî dikare teftîş bike. Jî şinda nabe ji ber ku dema ku sîlah tişt derbasî hundir dibin bi hezar şiklî derbas dibin. Bi hezar fenan derbas dibin. Ji bo wê jî ev ê ku em bikanibin pêşa sîlah ketina hundir pêşê bigirin gerek e aliyên dewletên ku teknîk li cem wan heye wekû Tehaluf-i Duwelî gerek alîkarî bikin. Me pir car wanê ziman e heta komîtanên mezin ê Tehaluf-i Duwelî hatin vê dekê jî me were aşkere got. Eger ev teknîk pêş nekeve kampa Ewleyê de em nika pêşa anîna sîlahan bigirin. Ev ne tê mane ku heta niha pêşa sîlahan nehatiye girtin. Me pir caran sîlah girtine. Me pir caran TNT girtiye feqet mehdûd e. Ji ber ku dema tê e mehdûd e yanî em kêm digirin. Ê ku derba sibê bi biriya ereban derewsê her kes gere bizanime vê vê kampê rojê rojê kêmî 1500 seyare nayê. Ev hemî barikirî ne. Ji avê, ji ji xwarin, ji erzaq, ji her tiştî. Heta munazame jî hemî bar kirin. Dema ku em dixwazin munazameke teftiş bikin dibê mişkile ji bo wê jî teftişê me muhedede li ser li ser însan tenê ye, teknîk teknîk tenê ye ji bo wê jî derbasê sîleh wana derbas dibin. Eva me pir caran gotî û me pir caran teharuf dorê munazaman jî gotî feqet heta niha kesî alîkariyê me nekir. Ji bo wê jî ez dibêjim ku Hemî kes bira bizanibe eger alîkariyê me alî teknîkî da, alî îmkan da alîkariyê me neke ji bo parastina vê kampê, wê vê kampê de her tum sîleh jî û TNT jî û tiştên xeter pêş bikevine. Eva jî gerek her kes bizanibe heta na kesî dest xwe nexisê bin bar. Gorî îmkanê me yê kêm yanî gorî îmkanê me yê kêm tenê Klanşikofa me yê sîlehê me Klanşikofa yê Doşka ev in ê mezir tune. Em dîsa vî barî radikin. Vî barî radikin û ev bara me ji ber her kesî ve rakiriye. Her kesî barê xwe avêtiye ser me ye û em vî barî radikin. Feqet ew jî gereke vê vê bizanibin, gereke her kes jî bizanibe alîkariyê me teknîkî gerek pêş bikeve. Eger pêş nekeve ev kampa xeter e ne ji bo me tenê ji bo hemû dewletan. Belê, Birêz Kanî Ehmed yek ji fermandarên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk spas ji bo beşdariya te di bernama taybet ya Dengê Amerîka. Berdevka Yekîniyên Parastina Jin, YPJ, Rûken Cemal spas ji bo beşdariya te. سيادة العميد علي حسن شكرا لانضمامك الى هذا البرنامج الخاص لصوت امريكا. Bîner, guhdar, şopînerên Dengê Amerîka li vir em digihên dawiya bernameya xwe yî taybet. Ez Zana Umer ji kampa Holê bi we re bûm. Heya bernamak din bimînin di xêr xweşiyê de.